Ev pirs zemanê berê ji aliyê seydayê medreseyên Kurdan ve ji bo feqeyên medreseyê re dihate gotin. Pirs wiha ye. Pirsa me li rexê devê Çemê Firatê derbas dibe. Rojekê melayek û xanima wî, heciyek û xanima wî, şêxek û xanima wî. Hemû xwe xwemilandine û dê biçin gundekê dawetekê nasê xwe. Diçin li ber Çemê Firatê disekinin, di rexê çemê qayikek biçûk heye, dixwazin bi vê qayikê derbasî aliyê dibin. Lê qayik tenê du kesan radike û ku çûn aliyê dî, lazim e yek kes an jî du kes wê qayikê vegerînin bînin. Aliyek dî ve jî ne mela, ne şêx û ne jî hecî ji hev qet guman naynin ku bê wan naxwazin jinên wan mînin dev zelamek dî. Hemû di dilê xwe de dibêjin eger hevjîna min bimîne dev wan zelaman dibe ku birevînin. Vêca dê kerem bikin van şeş kesan bi gorî qaîdeyên mahremiyetê derbasê aliyê dî yê çemê bikin. Vêca em ê bersiva Şêx Mela Hecî û jinên wan bidin. Me hefteya borî pirseke zêhnê ji we re pirs kiribû, em dê niha bersiva wê pirsê bikin. Mela û hevjîna wî, hecî û hevjîna wî, şêx û hevjîna wî ev şeş kes bi gorî qaîdeyên mehremiyetê dê li ser Çemê Firatê de çawa derbasî aliyê dê bin, kerem bikin, binêrin. Mela, hecî û şêx. Pêşiyê şêx û jina wî, hevjîna wî derbazê milê dî dibin. Şêx jina xwe dante milê dî û derbaz bit tête milê dî. Paşê tê xar. Vê carê her du hevjîn, hevjîna mela û hevjîna hecî sar dibin, derbazê dî dibin. Paşê hevjîna mela têt. Vê carê jî şêx û hecî sar dibin, derbazê milê dî bin. Vê carê şêx û jina jina û vegerit tête ve milê. Vê carê jî şêx û mela sar dibin, derbaz bin. Vê carê jina jina hecî têt. Jina mela dibetin, di mahiyê jî şêx têt, hevjîna xwe sar dike tînte milê dî. Belê.